Civîna golên navenda tevdemêya Qamişloyê pêk hatibû bi mebesta erêkirina reşpelika qanûna hilbijartinan li herêmên Bakurê Sûriyayê li dar ket. Hevseroka Meclîsa Damezrîner ya Federalîzma Bakurê Sûriyayê Hediya Yusuf ji bo dengê Amerîka dibêje got hemû zagon divabin li ser bingeha hevpeymana civakî ya federalîzmê werin avakirin. Med civîna yani med rûniştina xwe yekê de hindek guhertin çêkirin. Mesela em bêjin wextê bîtaqa ku yê dengdêr herê pê deng bide wê çi qas be wê çawa em ê nîzî bibin. Sicilla nivîsandina navên hemwelatiyên herêmê li gor daîrên intîxabî dû de serrastkirin hatin çêkirin. û tabî ev civîn dewam e ev reşnivîs hemû werin nîqaşkirin. Tiştên ku ne guncavin ne li gor qanûnê ne werin serrastkirin û li ser wê esasî ev civîn dawî bibin. Nûnerên Encûmena Zagonsas ya Kantona Cezîrê di civînê de hazir bûn û ew jî mîna çavdêr bûn. Hevserokê Encûmena Qanûnsaz ya Kantona Cezîrê Birêz Hekem Xello nîqaşên di civînê de guhatin kirin bi erênî nirxan. ام جي وك مجلس التشريعي وك مجلس زاغونساس كانتونا جزيري وك ميوان ام هاتنا هن رين ام بدن انجامي بباشن ايرو او لائحه هاتي رشنفيسا لائحه قانوني انتخابي زاغون انتخابي هاتي حاضر كرن او تي نقاش كرن برپرسن پروژه دبیجن گوت دمک نزده و همو گاوین آمدکاری ورن بداوی کرن ایدی فدرالیزما دموکرات یا هرمین باکور سوریای و وره راگاندن. زانا عمر دنگ امریکا قامشلو